Meseleya Boğaziçi ji dudiyê meha yekê vir ve bi vî avayî berdewam dike. Ji gelekî deverên cuda bertek hatine. Em ê li ser vê mesele hinekî rawestin li gel du mêvanên xwe. Mêvana me ya li stûdyoyê Esra Çalışkan li stûdyoyê li gel min e tu bi xêratî. Her wekî din Profesor Doktor Tahsîn Yeşîl Derê jî ew ê bi rêya Skypeê di gel me be. Pêşe em li stûdyoyê dest pê bikin. Hûn li hemberî erkdarkirina rektor îtirazên we ji bo çi ne, daxwaza we çi ye? Li rastiyê de em weke Zanîngeha Boğaziçiyê em tiştê ku em li dijî wê dikin ew e ku rektor bi rêya danîn hatiye destnîşankirin nek bi hilbijartin hatiye em li dijî vê yekê ne. Niha li çi astê ye? Çalakiyên we niha li çi astê ne? Li hemberî çalakiyan jî bertekeke tund yan jî nêzgahiyeke tund ji hêla polîsan ve jî heye. Ew rewş li çi halê ye? Li rastiyê de çalakiyên me her tim vê bi rê naştiyane berdewam be. Hemû xwendevan bi vî awayî kar dikin. Lê li dijî vê hin car em rastî şideta polîsan dibin û tiştekî din nîne em bikin. Gelek hevalên me hene ku hatine girtin, di bin çavdêriyê de ne, di mala xwe de girtîne. Çalakiyên me berdewam dikin lê em ê her tim berdewam bin. Hem jî hin siyasetmedarên din we weke terorîst bi nav dikin, xwendekarên zankoyê weke terorîst bi nav dikin û hin doz jî têne vekirin. Ew yek çavê we ditirsîne ku hûn di çalakiyan de berdewam bin? Niha li Tirkiyê de gelek tişt bi navê terorîst têne binavkirin lê rastiyê de niha di hemû xwendevanên Zangeha Boğaziçiyê weke terorîst li hemberî wê yekê ne. Ev min natirsîne, ez nizanim yê din jî ji wê yekê ditirsin yan ne. Baş e, ez ê berdewam bikin. Hem ji hêla hikûmetê ve hem jî ji hêla hin serkirdeyên din ve tawanek heye û tê gotin ew kesên LGBTI yan jî kesên hevzayend ji Amerîka pere distînin li ser rojname Yenî Şafakê jî heye dibêje karê derve li hemberî Tirkiyê tê kirin û di nava wan xwendekaran de terorîst heye. Nêrîna we li hemberî vê yekê çi ye? Li rastiyê de tiştê ku em ser vê yekê bijin gelek in lê bi kêmtî ez bijim LGBT li her cihekê hene yanî ev niha ev ji kampanyayeke ku bo şikandina li hemberî wan tê bikaranîn. Niha em daxwazê dikin ku ev kampanya li hemberî LGBTyan heye bi dawî bibe. Ev tenê lînçkirina van e. Melîh Bûlû weke rektor berdewam bike. Gumana we çi ye ku çi bête guhertin li nava zankoyê? Tirs çi ye ku çi bête guhertin li zankoyê? Ez nîgeran im ji ber ku azadiya Boğaziçiyê tê binpêkirin. Em bi rastî em zanîngehek bûn ku di nava aştî û azadiyê de bûn. Lê piştî ku niha ev qonax hatiye guhertin, piştî ku Melîh Polat hatiye danîn, Gelek tişt hatine qedexekirin, gelek biryarên nû hatine danîn û ev azadî tê binpêkirin. Piştgirî ji bo we tê, ji Galatasarayê, ji zanîngehên gelek bajarên din. Ew piştevaniya xwendekarên zanîngehê din wê çalakiyên we ber bi ku ve biçe? Wê berdewam bikin çalakî? Eger rektor îstîfa neke wê çi bibe? Hûn ê çi bikin? Ez bawer im wê berdewam be lê bi awayekî aştiyane wê berdewam be. Hûn dibînin ew ê îstîfa bike? Em hêvî dikin ew îstîqaleyê bike. Ez jî hêvîdar im ku ew dest ji kar bikişîne. Hûn ê çi bikin? Yanî xwendekar wê çi bikin? Tevî mamosteyan hûn ê çi bikin? Ji niha heta ku ev dest ji kar bikişîne em ê berdewam bin li ser çalakiyên xwe lê bi rêya aştiye ne. Ji ber ez tekezê li ser vê yekê dikim ji ber ku ji me re dibêjin terorîst em ne terorîst in. Careke din ez li vir tekez dikim ku tiştên ku em bi awayekê aştiyane mafê xwe yê destûrî bi kar tînin. Li derdora zanîngehê li derdora her du kampusan jî dorpêçeke zêde ya polîsan heye. Di nava bendên hesinî re xwendekar dikare têkeve nava zanîngehê. Ew atmosfera dorpêçkirina zanîngehê ji hêla hêzên emnî ve psîkolojiyeke çawa li xwendekaran peyda dike ji bo we, ji bo xwendekarên din? Ez li vê navçeyê najîm lê gelek hevalên min hene ku li vê navçeyê ne. Peywendiyên min li gel wan hene bi telefonê. Ez jî dema ku diçim vê navçeyê ez gelek xwe xirab dibînim. Yanî wekî meheleyeke ku di bin abloqeya polîsan de ye. Gelek tişteke ku gelek mirov aciz dike. Dema ku tu carekî pê re derbas bî tu jî hest pê bikî. Li nava Tirkiyê tê behs tê kirin ku bi vê rêyê, bi rêya ew çalakiyên li Zanîngeha Boğaziçiyê, Hewl tê dayîn ku pêvajoyeke nû ya Parka Geziyê dest pê bike. Hikûmet jinekî li hemberî vê yekê tedbîrên xwe tund dike. Ew yek ji bo we tê çi wateyê? Tiştekî wisa heye? Ben öğrencilerin taleplerinin olduğunu düşünüyorum. Ez dibînim ku daxwaziyên xwendevanan heye van tînin ziman û eger tiştekî wisa nîne ku xwepêşandaneke weke ya Geziyê hebe. Lê tenê daxwaziyên wan hene. Ew dibêjin ku hevalên me yên hatine girtin bêne azadkirin û her wiha ev kulûpa me hatiye girtin çima bêne girtin, fakulteyên nû li zanîngehê têne vekirin çima tên ev kar ne têne kirin yanî hinekî kampanyayên xerabkirin û reşkirinê hene çima ev têne kirin divê bêne zelalkirin ji bo ku eger daxwaziyên me bêne cîbicîkirin protestoyê bi dawî bibe. Kulûbên LGBT'yan hatin girtin, odeyên wan hatin kilîtkirin. Her wek din li zanîngeha Boğaziçi mesela beşeke Kurdî jî hebû. Dersên Kurdî dihatin dayîn, li ser Kurdî jî xebat dihatin kirin. Her wekî din ji bo LGBT'yan hin derfet hebûn. Ewana bi temamî hatine girtin, wê berdewam bikin. Tirsek heye li ser van ku bêne girtin? Bu konu hakkında net bir bilgim yok açıkçası. Zanyariyek me ya temam di vê warê de nîne. Ez piştevaniya berdewambûna van dikim ji ber ku weke dersekî bijarte çima kurdî nebe, çima nebe yanî çima rê li ber wê yekê girtin. Wê rê li ber wê bigirin yan ne li zanyariyê min li ser wê nîne ez naxwazim zanyariyê şaş Gelekî bidim. spas ku tu bûyî mêvana me. Temaşevanên hêja li stûdyo bi xwendevaneke Zanîngeha Boğaziçi Esra Çalışkan re û.